Destpêk ez bi xêrhatina we dikim nave Radya Dirbêsiyê FM. Navê min Sîdra Xelîl e. Temenê min 18 salî ye. Ez ji gundê Melek im. Destpêkê min wêne di sala yanî temenê min 11 salî bûm dest pê kir û heta an ez berdewam dikim û yê ku gelkî yanî min şecaen ser risim bavê min e. Usta Sadûn, Min gelekî ser şecan yanî çi lazimiyê min heba yê ji min dianî û teqsîr nedikir saeteyê xweş be û yanî tiştê ekter şiye ez îstemal dikim û ji destpêkê yanî min fehm çê dikir qelema risas û fehmî û axirê yanî ew sal du sal ez bi elwana çê dikim ev axir risma min bû. Min gelek wêne çêkirin bes lê veya gelkî kêfa min jê hat ji ber ku cil û bergê wê xweşik in gelkî gelkî kêfa min jê re hat û ev jin çûye ser dilovaniya xwe û bi vê yanî bi li adê ez çêdikim yanî bê qiyasat ez wilo ke nezeriyan çêdikim û lê ew veya ew rismê ez bi qiyasata çêdikim havaye. Bi vî şekilê çêdikim. Destpêk yanî ji serî belişîm, ji serî belişîm heta yanî gişt çêkir temam kir û bi elwanê me ê min çêkirin û wecihê wê min lîn û ez nizanim bi elwanê me ê hîn çêkim fem bi elwanê xeşebê min çêkir destpêk. Û gava ku temenê min 11 salî bûm min dest wêne kir yanî min zanîbû bes yanî di refê îbtîdayî wan de Me hew di mada wê ne tenê min çêdike. Bê lê sefê refê pênca de yanî ji yanî ez hatim malê jî min çêdike. Destpêkê min li malê ti cayê çê nedike hew li dewamê bû. Lê a ji wê çaxê ji refê pênca de gava temenê min 11 bû me wêne çêdikir li malê û hem li dibistanê jî heta ku ez gaştim vê encamê. Destpêka ku min xwe li risim yanî bêtir tewirand û min xwe pêş xist û rismekî menzera tebîî min çêk kir, yeka xwezayî menzerek xwezayî bû. Mamosta min got gelkî ev xweşik e û ji wê çayê niza ez wilo şecehîm ser û min berdewam kir û ba wextê bavê min jî dît dît rismê min gelkî xweşik in wî jî min gelkî şecehan ser û ji ber wilo min tema kir û ji xeyrî no gelkî kêfa min jê re dihat. Û ekter şî me rismê çav çê dikir. Ji ber gelkî kêfa min ji risma çav tê gelkî xweşik e. Û tiştê risim yanî êm hesebî mezacê min yanî ne derûrî ino mesela îro lazim ez vî rismê çêkim ya mesela filan rismê çêkim na. Hesê mezacê min gorî çilo bû yanî nefsiya min. Yanî roja nefsiya min lê tune be mistehîl ew risim mir derket çawa bikim. Mir dernakeve. Yanî îlim xeltiyê tê diçê. Bes wextê te wilo ji dil û can û ew ke nefsiya min yanî wilo lê hebe ez çê dikim gelkî mir xweşik derkeve tê bê qêno kêno min gelek car ew risim çê mayîno ew ewel car e. Û ez gelek wêneyê çê dikim ê ser jînê ya ku wilo yanî dilşikestî bû wilo hezîn be ez yek teşî ji wana wana çê dikim û çilo wana jî bi fehm ez dihesim wilo fehm xweşiktir tê nizanim belkî lêno ez elwana nizanim çê ki haliyen. Wilo yanî ez fehmê çê dikim wilo rizma a jinê yeka wilo hezîn ê miebir kêfam ek teşî ji van tê. Ez rismê jinê gelkî hez dikim çêkim vanê wilo hezîn ji ber ku jin ji destpêka xwe de di eyamê kilanê de di dema kilanê de gelkî zor û zehmetî dikişand. Ji ber wilo kêfam gelkî jêr tê ez çêkim. Rismê wilo hezîn ê ser jinê ek tirşî ser wana çê dikim. Û ez wêneyê Sules Ebad jî çê dikim. Ma ino ew car jî bes wek dibêjin ma hûbeyê yanî mir derdikeve xweş derkeve. Carna jî yanî ez bi xwe ecêmayê dimîne ino va em ev tişt çê kiriye. Dema ku ez aciz bim ya ez kêfxweş bim ez dixwazim birisim û dema ez dirisimînim jî ez yanî ew çika xwe kêfa xwe û aciziya xwe Yanî gişî bi risma xwe, bi rîşa xwe derdixin. Ez dibînim risim yanî ji bo min gelek yanî her tişt e ew. Gelekî ji risim hez dikim. Risim ba min her tişt e. Yanî xemgîniya xwe, ez kêfxweşiya xwe gişî di wê derdixim. Û ez dixwazim berdewam bikim ez di pêşerojê de ez bibim yeka yanî gelekî bi nav û deng bibim bi van rismê xwe û mewhûba min yanî wilo nere. Ez dixwazim gelekî xwe pêş xim. Di pêşerojê ez dixwazim gelekî pêş kevim û ez dixwazim yanî ji xwe mareda vekim ez û hevalanê xwe û yê ku mewhiba wan heyî yanî di aliyê resim û di wekî din di ez yanî ev pêvê ji wan bêjim ku bereq ew ji xwe pêş xin ser mewhibê xwe bisekinin ne yanî ino em gelek hew dibêjin ino rojavayî yanî ne cihê mewhibayî a tiştî wilo ye na bilekis. Gelekî xweş e. Yanî ji bo welatê me jî ji bo nefsiya me jî yanî em jî dixwazin pêş kevin hem welatê me pêş keve. Zanîngeha Rojava me faktora endezyariya avahê saziya ekolojiyê ez dixwînim. Yanî tevlî nûfer'ê min zehmet e jî lê ez te ji resmê xwe bera nadim yanî tixeyel wên di di eyê de Îmtîhanata de ezmûna de jî me diresimand. Min dej ber ra nedayê. Çiqasî yanî firayê min zehmet e ji bes ez dej ber narê. Ez di herdem ez berdewam dikim tê de. Û ez çûm vî firayê ji ber ku yanî ne di bala min de bil'ekis to destpêkê kêfa min ji hendesê nedihat. Ji ber ku min ji resim hez dikir ez çûm hendesê.